Lê temaşevanên birêz li ser armanckirina mala siyasetmedarê Kurd Mehmûd Ûcê ez ê yekser berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mehmûd Ûcê siyasetmedar wê ji me re behsa bûyerê bike mala wî bi çi rengî hat armanckirin çi wextekê de hûrgulîyan wê bide me. Birêz Mehmûd hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me di destpêkê de eger tu hûrguliyên bûyerê bide me mala te çawa hat armanckirin ji aliyekê ve û çi wextekê dikerem bike. Ne ev şeva çû hatin. Belê. Saet sê kêm 20 deqe hicûmî mala min kirine. Belê. Saet sê kêm 20 deqe tewqît bi zebit. Sê kêm 20 deqe hicûmî mala min kirine, qumbele teqandine û reviyane. Em ne li malê nû, kes me li malê tune nebû. Ne ez û ne zarokê min kesek li malê tune nebû. Saet sê cîrana merc texilîne got ev hedes cem te çêbûye. Ez rabûm min ser xwe û ez hatime vê vê dekê, ez hatim ez saet 4 giham vê dekê. Ez hatim vê dekê min dî bê çi çêbûye, qumbele avêtine mala min. Deng tê we? Belê belê kerem bik mamoste. Ey de baş e. Qumbele avêtine mala min, qumbele derbasî hundir nebûye, li dakitî ber dîwêr daketiye, di bin dîwêr de teqiyaye, dîwar qul kiriye, qiyametekî qul kiriye, mukeyîfê min tewandî li bin guhê dû xistiye, televîzyona min di hundir de bû, şaşa wê şikenandine, çî bûne, me ji xelkê pirsî got welleh du kesa baz dan û reviyan û ser tafêk li pêşiya wan biketinê. Wekî di me bi xwe tişt nedîtî em nizanin bê kî ne. Belakin wextê got em ne li malê ne, li mefrûz hinek hene, sulta me heye a sulta a vê dekê, ew sulta vera mesûliyeyê bihemilîne û ew du Baş, mesûl ew sulta ku tu mesûliya behs wan dike, e. ew sulta ku niha li Rojavayê Kurdistanê ya ku tu behs dike, gelo nehat Belê. cihê ku bûyer lê çêbû, tu icra Belê berî tu berî icraek ez bigêm nestin? ma cem wan, Belê. berî ez bigêm cem wan, got esayîş hatine li vir geriyane û çûne. Me kes ji wan nedîtî bi dû wê de. Yani îro vês bê, du dewriyatê wan hatin, nuh îcar tehqîqê ra dibin û tişta dibin, ê ne wilo yî wey, di wexta hedes de gerek hûn pê re bin. Gerek hûn himayet bikin, gerek hûn bi mesûliyê bih rabin. Ê na ev gişt nebûye. Ji min re gotin ku hûn tu kes tu kesî îttîham dike, tu kesî tawanbar dike, min got ebeden min kes neyîtî û nikarim kesî tawanbar bikim. Lê tiştek destê min tune ye heta ez bêm kî ne û em nizanin bê kî ne û wek wê wek hewadisêkî çêbûye, ê eşkere çêbûne, gilber çavê wan çêbûye û bi ro çêbûye, tu de mecbûr hatî sicilendin. Birêz, yanî hevdemî ku hevdemî ku mala te hat armanckirin, mala endama Desteya Serokatiya ENKSê Xanim Fesla Yûsif jî hat armanckirin. Ji xwe ew jî do mêvana me mêvana me bû got ku jimareyek kes ji xwe tê pêşbînîkirin, yanî li gor ku dibêjin ciwanên şoreşger yên bi ser PKK ve ne bi van kiryaran radibin. Li gor teban li gor şiklê am û tiştêk hene em zanin ku ew bin. Bes tu hece isbet destê me tune ke em bên ew wan îttîham bikin. Baş, yanî armanca tevgera ciwanên şoreşger ya faşîst ji armanckirina malên siyasetmedarên Kurd di vê demê de çi ye? Dixwazin çi nameyan bigihînin we? Gelo tu helwêstek ji aliyê te ve derketiye? Te tu helwêstek dabû heta ku êrîşî mala te kirin? Tu helwêstek, te te tu mewqif, te karek kiriye heta ku mala te hat armanckirin? Na ebeden. Belê. Na na bê bê hedef û bê vir di wê de muxetetê xuyayê ji bo xert ji vê mintiqê bar bikin, birevin. Ma ev sê mehê me çar mehê avê nayên vê dekê. Bi sebeb ew sebeb cizek sebebê ne ew. Ma ne ew kehreba nadin Tirkî heya Erdogan vê zulma hanê bi xelkê dike. Ma em Erdogan nas dikin û çîka wî em nas dikin û xwe wî em nas dikin. Bes ev hicetana çima em ê bidinê yê? Ê birêz, birêz ji xwe yanî dema ku her her helwêstek ji aliyê serkirdeyên ENKS û partiyên bi ser ve derdiketin, PYD jî ji aliyê xwe ve dest bi kiryaran. Di derheqê ENKS û partiyên bi ser ve dikirin. Niha bê ku tu helwêstek were derketin ji alî serkirdeyên ENKS'ê, ji aliyê partiyan, ji aliyê siyasetmedaran ji xwe dest bi vê kiryarê kiriye. ENKS'ê jî di vê derbarê de daxuyaniyek ji xwe belav kir û tê de banga xwe gihandiye aliyên navdewletî ji bo ku fişar bêhtir li ser wan were kirin û sînorek were danîn. Baş yanî pêwîst e çi were kirin, çi ji ENKS'ê tê xwestin ji bo Ji bo ku fişar li aliyên berpirs yan jî baskên PKK'ên li Rojavayê Kurdistanê dema ku van kiryaran radibe were danîn. Pêwîst e ENKS'ê çi bike? Em nizanin bê ew çi dixwazin. Ew çi dixwazin ji me heya em bikin yanî. Baş. Belê. Zor spas. Ji bo zor spas ji bo mêvanê me birêz Mehmûd Ûcê siyasetmedar tu li gel me bû zor spas li ser axaftinên te.